Kurdî zanî? Em dikarin röportajek bikin? Belê. Ê tamam em te ha bigirin. Navê te? Sakîna. Sakîna. Ez jî Jiyan, kêfxweş bûm. Kêfxweş bûm. Sakîna niha em ê ji te tişek pirs bikin. Zilamên Kurda çawan in? Centilmen in. Rastû? Be, rastî centilmen in yani. Ji dil û can qiseke. Wisa dibe wê herkes vê temaşe bikî ya ne? Yanî hinek. Ji dil û can yanî. Yanî zêde fikiriya barkim ji dil û can nebû. Rast bijî em çawan in? 70% ji dil û can im. Centilmen in, baş in, hinekî bi hêrs in ji aliyê têkiliya ve. Wekî din baş in ya. Baş e. Sakîne tu di nav civakê de gorê te di nav civakê de rola zilamên Kurd çi ye? Belê ev Zor hate. Zehmet e. Yani bi piranî çawa bêjim ji te re rola zilamên Kurd, mêrên Kurd. Yanî pir baş e dibêje. Girîng e yanî rola jinê jî girîng e, rola mêrê kur jî girîng e. Bi piranî di malbatê de, di hundirê malbatekê de rolê herî giran jin dide ser milê xwe. Na mesele jin nîne, em ê em ê werin jin, em ê werin ser jina. Na mesele mêr e. Tem malbata xwe binere, alîkariya hevjina xwe bike, wekî din li bi zarokê xwe re eleqedar be, bixebite. Wisa. Baş e. Siwalek me disa heye. Tu di jiyana xwe de zilamekî Kurd dixwazî an dixwazî bi zilamekî Kurd re bijî û pîr bî? Yani 100% bira Kurd bi ji xwe. Yani yani ew ez bi yekî re jiyana xwe bidomînim divê ku em zimanê hev difam bikin. Em çanda hev di dizanibin. Bi wekî din re bi tu gelekî ez nafikirim. Ji xwe em dibêjin evîn û jiyan bi Kurdî xweş e. Bi Kurdî xweş e. Yani bi zima, herkes bi zimanê xwe xweş e. Baş e. Peyamek te heye ji bo mêrê Kurd a? Belê. Hûn jî hinekî firaxa bişon û cila raxin, malê paqij bikin, alîkariya jina xwe bikin, bi zarokê xwe re eleqedar bibin û Bibin zilam zilam. Zilam zilam jin jin. Ji xwe bê jin zilam nabe bi ya min wisa ye fikra min wisa ye hinkî tê. Gorê min jî wisa ye. Wekî din Bira xwe pêş bixin. Çawa yanî? Him xwendin, him bi aliyê çandê, bi aliyê bi her awayê bira xwe pêş bixin. Ji ber ku ew mezinên me ne, yanî em zarok me mînak digirin û ji bo ku ew pêş bikevin, zarok bi pêş bikevin dibê yê mezin bi pêş bikevin. Jin, mêr, dayik, bav, ap, xal her wiha. Spas. Spas xweş, kêfxweş bûm jî. Ez jî kêfxweş bûm Sakine. Em dibêjin jin, jiyan, Azadî. Xatirê te. Belê em ketine hîna di nav nêçîra çavreşa de ne. Me ti Kurdî zanê? Nizane.